Îro em li vê dê hemû tev de amade ne ji bo koçbarkirina tekoşerekî dî ji tekoşerê miletê me ê ku temenekî mezin û ji emrê xwe û ji jiyana xwe kire xizmeta welatparêziyê de, niştîmanperweriyê de, kurdewariyê de û heta hebûna wî ya îro roj li vê dê li xaka me ye, Kurdistana me ye, lê belê ew jî ji bo temenê wê derîba tekoşeriya xwe da hetanî ku anha îro roj li vê dê hate spartin li ji xakê xaka pîroz û ev amadebûna me û xelkê me û miletê me nîşanek e ji nîşanê ku bi rastî ev camêraya welatparêz bû hetanî dema vê demê jî hetanî anha jî hîna karîbû di 78 emrê xwe yê 73 sala de karîbû hîna hizbîtiyê bike, welatparêziyê bike û berxwedanê û di ber proja netewî Kurdistanî a demokratî a Serok Barzanî serpereştiya wê dike. Bi rastî em haziriya me li vê dê dibê ez dizanim jî heger ku anha em li welatê xwe bana ji xwe carek dî ji mamoste Nûrî dubare kir welatê me ye wê bi hezaran bi hezaran xelkê ana ser vê gorinê sekinî bana û dîsanê ê min ez spasiya we dikim li ser vê zehmetiyê, li ser vê penaberiyê, hazirbûna we li ser vê evaya def'eke ji her kesî, her kesê ku bibînê zanibê ku ê ku xwedî êmek bê, êmekê wî winda naçê û xelkê lê miqate bin û lê bi xwedî bin û ez sersaxiyê ji miletê Kurd bi tevayî dixwazim û sersaxiyê ji partiya wî re û ji malbata wî re û ji hemû hazir û amadebûna re û spas carek dî ji bo amadebûna we û dest serê we teva sax.